Û ji bo ji nêzîk berê xwe bidîn pêşhatên herêmên Kurdan li Tirkiyê me nwênerê Washington yê Partiya Gelên Demokrat Birêz Mehmet Yüksel xwestiye bernamê. Kekê Mehmet gelkê bi xêr hatî. Di raporta me de te dî pisyarek li dawî pisyarek tê kirin gelo bi van karên berfirehên leşkerî wê pirsên siyasî û krîzên ku di Tirkiya de hene bên çareserkirin? Na, nayên çareserkirin taybetî jî ê hîm girantir kûr bibin. Ji bo wê jî em roja ewil de em dest pê bangaza hikûmetê dikin ku vegere ser masaya muzakereyê ji bo ku çareseriyekê siyasî were dîtin. Lê mixabin hikûmet nêzika wê nabe û ew pirsgirêkana jî hînê girantir bibin. Lê ew nêzikatiya wan ê bi van leşkerî ê sibê bigîne merheleyekî hîn xirabtir. Ev jî tê manayê ku hevjiyana ku Kurd û gelên Tirkiyeyê hev re bijîn namîne. Belê. Di deng û basan de niha berî çendê digihanê me ku hikûmet dibêje 54 PKK hatine kuştin di van operasyona de. Lê li deng û basên ku dî em dibihîsin dibêjin jimareke gelek mezin a sivîlan tê kuştin bi sedan bitirin yanî bi sedan kes tên hatine kuştin. Di van çend rojên te dî qedexetkirina hatin û çonî û bendkirin û ewan e. Çi li cem te heye? Yanî ew hikûmeta heya îro qesîk derew kirî nêdî meriv nikare tiştekî wan bawer bike. Hîn nîv saetê ber vê zarokekî 11 salî hatibû birîndirkirin. Du roj ber vê zarokekî 11 salî hat kuştin. Du şev kalpîrekî 80 salî hat kuştin. Yanî vana hemû PKK ne. Yanî ew ne nêzikatiyekê rastî ye. Eger hikûmeteke ku pirsgirêkê xwe aliyê siyasî de çareser nake, ew tu kapasîteyê xwe yê ku hikûm bike nîne. Êdîn hikma wan jî li herêma Kurda bi vê operasyonên dawî namîne. Ji ber ku eger ew hemwelatiyê te nexirsem, tu nikare êrîşê Weqes hov li ser wan bike, tanqê wan ê ava bombe bike ku ji bo ku avê wan nemîne, nehêle ku xwarin bigihê wan. Ew tiştekî wer li ku tê qebûlkirin. Û yanê ew hêjmarê ku hatî kuştin jî bi rastî jî hemî derew in. Yanê hemî zarokê wê herêmê ne, kal û pîr û medeniyê wan derew dimînin. Heya niha dibêjin li 400 pirtir sivîl hatine kuştin. Û tenê mehekê de 500 zêdetir di mehekê de ne jiyana xwe dest daye. Di mehekê de ne di mesela van van çend rojên ku qedexe hatibû ew ne rojekî pirsgirêka îro ye niha şeş mehane va pirsgirêka berdewam dike. Taybetî jî bi êrişên ser partiya me siyasî dest pê kirin. Ew bombeyên ku li Sûrûçê, Amedê û Anqerê hatin teqandin dest pê ke van her Belê. Kekê Mehmet ji destûriya te be me raportek ji Tirkiye heye Xelcan Farqîn peyamêra Dengê Amerîka li Amedê ye ku li ser pêşhat û şerên li deverên Kurdan raportek gihandiye me. Em ê guhê xwe bidin wê raportê û em ê careke dî vegerina gotûbêja xwe.